Li herêma Efrînê roja duşema borî milîsên şurta eskerî yên bi ser dagirkeriya Tirkiyê ve pênc welatiyên Kurd ên xelkê gundê Celemê yê bi ser Cindirêsê ve girtin û bêyî ku tohmetên wan were zanîn. Her wiha xortekî Kurd piştî ku ji Libnanê vegerî revandin. Di vê derbarê de malpera Efrînpost belav kir ku kesên hatine girtin, Reşîd Mihemed Binefşê yê sih salî, Hesen Sibhî Gênco yê 48 salî, Gênco Sibhî Gênco yê 28 salî û Cîro Mistefa Cîro ye. Jê dera borî xuya kir ku welatî Cîro Mistefa piştî ku fîdaya malî da, di heman rojê de serbest hate berdan. Lê sê kesên din bo zîndana Efrînê ya navendî li nêzîkî gundê Maratê hatin birin. Berî hefteyekê jî milîsên şirta eskerî welatiyê Kurd Henan Sêfo ji gundê Celemê girtin û ta niha jî çarenivîsa wî ne diyar e. Di bûyereke din de milîsên Cebhe Eşşemiyê yên dagirkeriya Tirkî roja çarşema borî xortekî Kurd piştî ku ji Libnanê vegerî revandin. Di vê derbarê de welatiyê Kurd Farûq Mihemed ê sih salî û ji gundê Qurtquloqê ye, piştî ji Libnanê vegerî ji çekdarên milîsên Cebhe Eşşemiyê daxwaza mala xwe ya li taxa Eşrefiyê li Efrînê kir. Lê milîs razî nebûn û ew revand û birin baregeha xwe ya li wê taxê. Duh jî hêzên îstixbaratên Tirkiyê parêzerê Kurd Menan Ehmed Bêrem ji zîndana Reco bo zîndana Efrînê veguhestin bi mebesta dadgehkirina wî. Parêzerê Kurd bi tohmeta axaftinê li dijî welatê Tirkiyê berî ku Efrîn were dagîrkirin dê were dadgehkirin. Li Deraa El Beled li başûrê Sûriyê û piştî ku hêzên rejîmê rê vekirin, bi dehan xelkên aware vegeriyan ser mal û milkên xwe. Piştî meh û nîvekê ji şerê artêşa rejîma Sûriyê û hêzên çekdarên dijber, ev yekemîn car e ev dever bi vê şêweyê aram dibe û xelk vedigerin. Di dîmenan de xuya dibe ku qebareya ziyanên şer çiqas mezin e. Hevdem kolanên bajêr tijî malbatên aware bûbûn. Tê zanîn li van du rojên derbas bûne li herêma Deraa El Beled, yekeyên hêzên artêşa rejîma Sûriyê derbasî wê deverê bûn ê ku berê di bin destên hêzên dijber de bû. Lê di hefteya borî de bi dehan ji çekdarên berê yên li dijî rejîm şer dikirin, çekên xwe radestî hêzên rejîma Sûriyê kirin. Di navendeke lêborînê de li bajarê Deraa hate dîtin ku bi dehan ji çekdaran çekên xwe radestî wê navendê dikin. Li gor vê rêkeftinê hêzên rejîma Sûriyê lêborîn li çekdaran kirin bi mercê ku hemû kes çekên xwe radestî rejîmê bikin. Hêjayî gotinê ku hêzên rejîma Sûriyê bêtirî du mehan bajarê Deraa dorpêç kiribû û di dawiyê de her du alî bi navgîniya Rûsya gihîştin rêkeftinekê. Teqî Deryabî Sam Li Kabûlê, paytexta Efxanistanê, du rojnamevanên Efxanî ji aliyê endamên Talîbanê ve hatin êşkencedan. Du rojnamevan ragihandin ku piştî wan rûmala xwepêşandanên mafên jinan li Kabûlê kirin, ew ji aliyê Talîbanê ve hatin girtin û bi tundî hatin êşkencedan. Her du rojnamevan Nemet Nagdî û Tagî Deryabî di rojnameya Îtîlat Roj ku baregeha wê li Kabûlê ye, birîn û cihên lêdanê di laşên xwe de nîşan dan û behsa bûyera roja sêşemê ku bi wan re derbas bûye kirin. Di vê derbarê de Nagdî got, Ew kesên li me xistine temenên wan biçûk bûn, pênc yan şeş endamên din ên Talîbanê derbas odê bûn û li me dan. Deryabî jî got, Li wir wan destên me li pişta me girê dan û nêzîkî heft heşt kesan bi dest û piyan li me xistin û bi her tiştê ku di destên wan de ye li me xistin. Ji aliyê xwe ve Zekî Diryabî sernivîskarê rojnameyê êrîşa li dijî xebatkarên xwe şermezar kir. Her wiha got, Em neçar in ji karbidestên Talîbanê û serokatiya Talîbanê bipirsin, çima ew bi vî rengî bi rojnamevanên Afxanî re riftar dikin. Tê zanîn Talîbanê piştî kontrolkirina Kabûlê soz dabû ku ew ê azadiya medyayê biparêze. Lê zêdebûna raporên rêxistinên mafên mirovan nîşan didin ku çewsandin û êrîşên li ser rojnamevanan ji aliyê Talîbanê ve berdewam in. Roja Sêşemê, Talîbanê qedexekirina hemû xwepêşandanên bê rêdan pêşdem ragihand. Lê hin rojnamevanên li wî welatî ragihandin ku ew ji aliyê endamên Talîbanê ve rastî destdirêjiyê hatine û ji wan re hatiye gotin rûmalkirina xwepêşandanan neqanûnî ye. Ji aliyekî din de, roja pêncşemê Tevgera Talîbanê tedbîrên ewlehiyê li Kabûlê di bîstemîn salvegera kuştina dijberê Talîbanê Ehmed Şah Mesûd tundtir kirin. Dîmen xuya dikin ku endamên tevgerê li kolanên dûra Firokxaneya Kabûlê dewriyan bi rê ve dibin. Bo vê mebestê jî otomobîlên çûn û hatinê bi hûrbûnî kontrol dikirin. Digel ku bîranîna salvegera kuştina Şah Mesûd îsal nehatin lidarxistin, ev 20 sal in niştecihên paytextê bîranîna kuştina Mesûd di roja şehîdan de bi bîr tînin û rêberên Afxanî her sal beşdarî vê çalakiyê dibûn. Ji sala 2012an de hikûmeta berê ya Afxanî ev roj wek pişûdan fermî destnîşan kiribû. Hêjayî gotinê ye ku Şah Mesûd rêberê berxwedana leşkerî ya Afxanî bû û li dijî êrîşa Yekîtiya Sovyet a berê û Talîbanê şer dikir. Lê di nehê Êlûna 2001ê de di êrîşeke xwekujî ji aliyê rêxistina terorîstî El Qaîde ve ew hate kuştin. Her li Efxanistanê piştî vekişîna Amerîka di siyê Tebaxê de duh yekem geşta ezmanî ya navdewletî bo derveyî Efxanistanê dest pê kir. Di vê geştê de Amerîkî û biyaniyên ku li Efxanistanê asê mabûn li Kabûlê habûn. Roja Pêncşemê li peravên Lampedusa ya Îtalî tîmên çavdêriyên deryayî yên Îtalî 125 penaber ji derya rizgar kirin. Di demeke zû sibehê de li nêzîkî girava Rabît ya Îtalî tîmên çavdêriya deryayî ev penaber dîtin. Bo vê mebestê jî tîmên rizgarkirinê ev penaber bo gemiyekê veguhestin. Ev penaber bi rêka qeyîkan berê xwe dabûn peravên Îtalya, lê bi rê ve û di nîvê derya de qeyîkên wan bin av bûn û ew di nava ava derya de mabûn. Tîmên çavdêriya deryayî yên Îtalî hemû penaber rizgar kirin, di nav wan de 49 jin û 20 zarok hebûn. Li Berlînê paytexta Elmanya karmendên karta tenduristiyên mangirtinek saz kirin tê de daxwaza bi damezirandina karmendên zêdetir û baştirkirina rewşa kar kirin. Piştî godan û sitendin di navbera xwediyê kar û siyasetmedar sîndîkayan de bê encam bi dawî bûn, nêzîkî 2000 karkirên karta tenduristiyê li Berlîna paytext mangirtinek vekirî saz kirin. Li gor rêxerên sendîkayan ji ber vê mangirtinê niha hejmarek mezin ji beşê nexweşxaneyan bê karmend in. Karkirên di warê tenduristiyê de daxwaz dikin ku hejmarek zêdetir ji karmendan werin damezerandin û her wiha rewşa wan di kar de baştir bibe. Mebesta wan ji van daxwazan ew e ku hemû mûçe taybetmendiyên girêbestên karmendên di yek astê de weke hev bin.